Li her cihekî bin dem baş. Niha demê pêşkêşkirina bultena demjimêr şeş e û destpêkê de jî girîngtirîn sernûçe. Rojnameyekî Emrîkî dibêje ku armancê êrîşa ser zîndana Sînaa derxistina serkirdeyên DAIŞ'ê bû. Rûsya moşekên nû li balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo bi cih kirin. Çepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarê binçavkirina Ebdurehîm Temê belav kir. Îro heft sal li ser şehîdbûna Pêşmerge Seîd Eynê ve derbas dibin. Dubare silav. Di encama teqîna otombêleke bombekirî de li Efrîna Rojavayê Kurdistanê sivîlek birîndar bû. Ji derekê xwecihî ji Efrînê ragihand ku îro danê sibehê bombeyek bi otombêla Xelîl Hac Oso, Serokê Encûmena Xwecihî ya navçeya Raco teqiya û yê ji derê daye diyarkirin di encama wê teqînê de kurê Serokê Encûmena Xwecihî ya navçeya Raco birîndar bû. Rojnameyeke Amerîkî ragihand ku nêzîkî 200 terorîstên DAIŞ'ê ji zîndana Sînaa li bajarê Hesekê reviyane. Rojnameya New York Times ya Amerîkî li ser zarê berpirsiyarekî Amerîkî got ku di encama êrîşa çekdarên DAIŞ'ê bo ser zîndana Sînaa li Hesekê nêzîkî 200 DAIŞ'î ji zîndanê reviyane. Her wiha rojnameyê. Piştî bûyera zîndana Sînaa li taxa Xwêran li bajarê Hesekê Rojavayê Kurdistanê, Rûsya mûşekên ji corê So 34 rêkirina balafirxaneya Qamşla navdewletî ya Rarosvêsna eşkere kir ku piştî êrîşa çekdarên DAIŞ'a têrorist bo ser zîndana Sînaa li taxa Xwêran li Hesekê, Rûsya hêzeke Zêde ji ji mûşekên corê Su 34 şandine balafirxaneya Qamişlo ya navdewletî û li wê balafirxaneyê hatine bicihkirin. Ew jî bi mebesta bihêzkirina hêzên Rûsî yên li Qamişlo. Ofîsa Ragihandinê ya Partiya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarê revandina Ebdirrehîm Temê belav kir û daxwaza eşkerekirina çarenivîsa wî kir. Ofîsa Ragihandinê ya Partiya Şepêla Pêşeroj a Kurdî li Sûriyê daxuyaniyek derbarê revandina Ebdirrehîm Temê, endamê Ofîsa Peywendiya Giştî ya Partiya Şepêla Pêşeroj a Kurdî li Sûriyê belav kir. Ku di dema serbestberdana çekdarên rêxistina DAIŞ'e terorist ji girtîgehên PYD'ê bi navbênkariya êlên Ereb û ji aliyekî di ve bi şêwakî komî ji zîndana direvin ku ev yek ne bi tenê li ser gelê me yê Kurd lê belê li ser tevayê mirovatiyê metirsiyê dirist dike û tiştên ku niha li herêmê bi derheqê miletê me tê rûdan sîxurên PYD'ê bi hemî şêweyan kar li ser dike. Girtin û revandina Ebdirehîm Temê endamê Ofîsa Peywendiya Giştî ya Partiya Şepêla Pêşeroj a Kurdî li Sûriyê û endamê Xocehiya Serêkaniyê ya Encûmena Nîştimanî Kurdî li Sûriyê ENKS'ê ku ev nêzî 19 rojan e hatiye revandin. Her wiha siyasetmedar û xebatkarên ku hatine revandin ta niha tu zanyarî li ser wan nehatine belavkirin. Daxuyaniyê serbar kir ku em wekû Partiya Şepêla Kurdî ev kiryar û karên berovacî ji azadî û demokrasî re, her wiha prensîpên rastî û mafên mirova re şermezar dikin û daxwaza serbest berdana hemî siyasînê Kurd dikin û yekrêzî bi tenê mafên gelê me bi dest dixin. Daxuyaniyê serbar kir ku PYD berpirs e di ber ewlehî û selametiya Ebdirehîm Temê de û daxwaza serbestberdana wî û hemî siyasetmedarên Kurdî yên li cem PYD'ê girtî ne dikin û daxwaz ji civaka navdewletî û rêxistinên mafê mirovan bi taybet ji welatê Emrêka dikin ku ew wekû piştevanekî leşgerî ji Partiya Yekitiya Demokrat PYD'ê re ye ku fişarê li ser PYD'ê bikin. ku cihê wî eşkere bike û serbest berde. Belê temaşevanê hêja niha me mêvandariya xanim Esmahan Dawud li stûdya Arkê kiriye. Xanim dem baş. Xanim me divê tu behsa hurguliyên yê ser revandina endamên partiya we Ebdirehîm ku destê PYD'ê hatiye revandin. Belê silav û rêz ji bo we û ji bo temaşevanê we. Bi rastî ev îro 20 roj derbas dibe ser revandina hevalê me Ebdirehîm Temê. Endamê Komîta Komîta Navendî a Komîta a Têkiliyên ji Derve ê Şepêla Pêşerojê ya Kurd û herwiha Endamê Encûmena Niştimanî Kurdî ya Xocehiya Serêkaniyê. Mixabin di wextekî de em dibînin PYD bi hezaran bi di riya rîsipya re, di riya ereba re ew DAIŞ'ê ku li Baxozê li Baxoz û Reqayê wan girtibûn di riya wan re wan berdidin û ne bes wan berdidin, di wasta ji wan re çêdikin di nav qesedê de û cî bi cî dibin û dibin şervan. Ew ev şervanê ku gi rê vekirin ji vê bûyera Hisiçayê ecêb re ku bi serê xelkê hat di vê hepsa Xwêranê de bi dehan şervanê me û şervanê qesedê hatin kuştin zarokê xelkê û mixabin heta niha em çarenivîsa Ebdirehîm nizanin, em nizanin bê li kû de kê yê, ehlê wî, xwediyê wî, Rojane seredana ofîsê wan û dezgehê wan dikin ka wed'ê Ebdurehîm li ku ye, li ku çi çi wed'ê wî ye, baş e, rehet e, sax e. Heta niha ti agahiyê rasteqîne nedane destê ehlê wî. Her carê ji wan re dibêjin îro sibe, îro sibe, îro sibe û ême em wek şepêla pêşeroj em rişdin û em daxwe em tehem PYD'ê tehmûl dikin heger selamet û em emna a ku gi Ebdurehîm heger tiştek pê bê em PYD'ê Rasteqîne em wî tehemula mesûliyê dikin heger. Baş e xanim Ismahan vir de pirsek heye te bi xwe jî amaje pê kir ku Qesedê û PYD'ê DAIŞ'an wa dikê nav rêzê xwe de wa li hember pera serbest berdê û ew DAIŞ'î ku ketine nava rêzên Qesedê de bûne sedem ango rê ji wa DAIŞ'ê dî re vekirin ku serbest wene berdan. Di vir de cawazî navbera serbestberdana DAIŞ'ê û girtina Xebatkarên Kurd û ku razî nabin çarenivîsa we diyar bikin ku we serbest berdin. Çi cewazî tê de heye û ev siyaset çi dê xuya kirin ya Qesedê? Cewazî bi rastî PYD nizane bê çi dike û yan jî zane meqsûd lo dike. DAIŞ'ê got ev xetera wê ne li ser miletê Sûrî, ne li ser miletê Kurdî tenê heye, ser miletê dinyayê tevayî heye. Xelkê ji zindanê xwe berdide, medî di hepsê de îro ro yanî wed'ê hezar DAIŞ'î ji hepsa Xwêranê Winda ye nizanin bê bi ku dekê çûnin, reviyanin ji hepsê, hinek dibêjin ji Sûrî tevayî derketinin. Evaya li cem wan adî ye. Ev xelkê ku xistin nav xwe û ev xiyaneta ecêb kirin û bi hiştin ev bûyera ecêb bi serê hepsa Xwêranê dibê û xel birevin û xel bên kuştin û bi hezara xelk eware bibin li cem wan adî. Bes siyasetmedarekî wek Ebdurehîm Tenê wek bi dehan layîngirê meclisê û endamê meclisê bê sebeb, bê sedem wan digirin heta niha ne çarenivîsa wan didin xuyanîkirin ne qetekê, ev aya bi rastî nameyê wê pirin ji alî PYD'ê re him ê daxilî û him ê xaricî. Ê ê daxilî ji xwe diyar in him divê divê xelk karekî nekin, divê kesek ne çiyekî fikr û ramanê wî ne ê PYD'ê bê divê Londrayê Sûriyê nemîne, divê xelkê li Sûriyê mane tev de ew jî berê xwe bidin ji derve û birevin, divê kesekî Kurd navçeyê nemîne û ji berê xwe de Encûmena Niştimanî Kurdî dibê ez dijî qediya Kurdî me, ez dijî projeya Kurdî me, berê xwe de Amerîkana ez pkk me, ez li vê dekê me, ez nahêlim yek rêziya Kurdî çêbibe, heger tu dixwazî tu Tirka qan'e bikî ino ez ne pkk me, ez pkk me û ji Tirka jî re dibêje ez vê dekê me, ev kesê ku tu dibêje yanî Tirk bi îtîbar vîta wan li ser pkk heye, vîta wan li ser Encûmena Niştimanî Kurdî tune ye, jê re dibêje va ez li vê dekê me, Ev layîngirê te digirim, ev kesê ku tu dibêjî ev kurd in, ez van digirim û ez qebûl nakim li vê dekê karekî bikin û ez li vê dekê min. Ev navçeyê mayî jî PYD berê wan dide in û tirk destê xwe deynin ser û ew navçeyê mayî jî bin destê tirka kevin, destê xelkê kevin. Belê mamosta, bi nerîna te armanca PYD ji cêbikirina van corên kiryaran Mana me ku armancê wan bi rastî pir in. Armancê wan Têkbirina qediya kurdî ye. Armancê wan divê navçeyê kurdî vala bikin. Divê ev navçeyê mayî jî wek serê wek Efrînê û serê Kaniyê lê bikin. Divê kesek karekî neke, divê kesek neşatekî neke, divê Encûmena Niştimanî Kurdî mecbûr bibe ino wek ew dixwaze bike. Ev û ev tiştê ku hêviyê li cem xelkê çêbûnin ji bo yekrêziya mala kurdî binpê bike. Mixabin me dî meselen do dayikek derketiye dibêje ez apoçî me. Û dibêje layê min roja bûyera Hisiça, buraya bûyera hepsa Xwêranê, layê min derketî parastina taxê dike. Layê wê derketî parastina vê xerabiya ku bi serê xelkê dikiriye. Ev hepsa ku ku hişt di riya hevalê we re ew bi ser devê berdevkê wan Nûrî Mehmûd dibêje hinek xayîn di nav me de hebûn hatine firotin û dibêje ev şeş meh jî me zanîbû wê wilo bibe. Teyib te şeş meh zanîbû çima te meselen Pîlanek dananî ti hiş elqelîlê hema ev tiştê ki DAIŞ dixwest armancê siviktir be. Ne bi vê ecêbê bana. Yani ana yani ez dimînim ecêmayî ki PYD fedî nake dibê em rebihîn. Yani tu ser çi rebihî? Tu ser çi rebihî? Ez ê bêm heman pirs pêşveçûnên zîndana Sînaa li bajarê Hesekê. Armancên sereke jê çi bûn? Pkk di rêya baskên xwe ve xwest çi tiştî perdepoş bike, çi core siyasetekê perdepoş bike. Rojnameyeke Amerîkî Washington Post belav kiriye ku dibêje armanca sereke jê ku 200 çekdarên DAIŞ'ê û serkirdê wê werine revandin. Yani dema ku qesedê vê pîlanê bi cî dike li ser xaka Rojavaya Kurdistanê di nava bajarê Hesekê de. Qesede çi core Pîlanek li dijî Kurdan bi cî kir û çi name jî ji we re weke aliyê enekesiyên bêjin vê dirê ku behsa danûstandinê dikin û ewlehiyê li deverê dikin. Qesede vê kiryarê çi ji we re eşkere kir û ji Amerîka re û ji tevaya aliyan re? Belê. Ji xwe bûyera hepsê pîlanek mezin bû. Fêda gelek dewletên herêmî jî û dewletên din jî tê de hebû û di nav de Qesedê. Di nav de PYD û Qesedê. Ême em ê bên ser PYD û Qesedê ji ber ku ew ji me re lazim îro ew mintîqe di bin destê wan de ye. A a yek jî ji xwe ev ev DAIŞ'ê ku girevandin di riya Rûspiyar re û wan xistin nav Qesedê ev dewrek mezin lîstin di xiyanetê de û di te'dê de. Ev yek jî. A din hinek ji wan û ser ser devê berdevkê wan wextê got hinek bi pera hatinin firotin bes gerek ne bi vê ecêbê ba û dibêjin ev şeş meh jî agahiyê me hebûn gerek pîlan heba ji wilo xurtir ba ji ber Qesedê sîlahê yanî Emerîkana û tehalif New'ek ji sîlah nemayî û nedayî. Eskerê wê pir in heta tê bê bes. Yekî wek Ebdirehîm Temê nikare ji ezakê di ser hacizê wan re derbas be here mala xwe. Lê DAIŞ di hundirê hepsê de karibe vî sîlahê gişî derbasî hundirê hepsê ke û mobayla û telefona û sîlah hema tayare tenê mabûn neketibûn hewşa hepsê de ew jî cihê wê tune bû. Yan eger cih heba belkî tayare jî derbasî hundirê hepsê bibane. Evaya ne ne me'niyayê nuhayê PYD jê tune bû. Ev hinek jinek DAIŞ jê hebûn dixwestin birevînin, pere ser stendibûn. Hinek jê hebûn dixwestin wan bikujin. Û bercewendiyên dewleta êgo gi bi PYD'ê girêdayî, êgo elaqedar in bi wan vê, xwest bercewendiyê wan cîbicî bike û DAIŞ ehdafê xwe bi cî anîn. PYD a gi xesirî, a go îro ro PYD îhtîfalê pê dike go gi rebihiyê xesirî, Teqrîba ew diyar nakin bes li gor agahiyê tên gotin teqrîba 200 şervanê Qesedê hatî kuştin zarokê xelkê ne. Bi hezara xelk ji malê xwe derketin û eware bûn. Malê xelkê xera bûn û xelk metirsiya ecêb ket dilê xelkê de. Û berê xelkê ev yê gimayî jî ketî bazdanê de tirsin ev DAIŞ'a ku reviyayî bi hezar DAIŞ teqrîben reviyayî windayî xelk nema wêrin deriyê xwe vekin metirsiyek ecêb kir. Tevlî wilo zarokê xelkê direvînin do layê jinkê ser haciz revandine roja bûyera Hisiça ku bi harisiya taxê dike û ana berî ez derbasî Gultenê ji di navê di di keşkekê xortekê hat ew jî dîsê PYD ê kêm temen wan revandinin û birinin hîn heta niha çarenivîsa wan nediyar e. Ji ku derê bûn ew zarok xanim ew ê ku. Wellah ana ne hilo nav min hatin ez ne li heqî bixwînim bes dixwe keçkek û xortek keçkek û lawkek kêm temenên ku malûme ji me re hat inu PYD dest ser wan kirî wan birinin. Cihê mixabiniyê ye ku îro ro PYD kesin wek DAIŞ berdide, kesin nikare hîmayeta deverê bike lê kare siyasetmedarekî wek Ebdurehîm Tenê û bi dehan layengirê Encûmena Niştimanî Kurdî û ê ê meclisê ê ku ne wek fikir û ramanê wê û armanca wê ji Encûmena Niştimanî Kurdî re dibêje ez yekrêziya Kurdî nakim. Ti emelê li ser daneynin, ji Amerîkanan re dibêje ez ti yek rêziyê nakim, ne hewcî tu bê ez daminim, ez ez raî min ji vê çîkê re, ez ti yekê tu yê çê nakim û ji Tirkan re dibêje va ez li vê dikim ev mentiqê mayî jî were bi. Belê gelek spas bo xanim Esmahan Dawud, endama nûneratiya ENKS'ê ya Herêma Kurdistanê ku di me re amade bûyî. Li bajarê Qamişlê Rojavayê Kurdistanê xwecihiya Kornîş û Wistaya Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê civîna xwe ya esayî li dar xist. Doh Encûmena Xwecihiya Kornîş û Wistaya ENKS'ê bi amadebûna teveya endaman civîna xwe ya esayî li nivîsgeha Encûmenê li bajarê Qamişlo li dar xist û tê de rewşa rêxistinî û dawîn pêşhatên siyasî li ser qada Sûriyê bi giştî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî gotûbêj kirin. Herwiha li ser êrîşa çekdarên DAIŞ'a terorist li ser zîndana Sînaa li bajarê Hesekê û berdewamiya şer û pevçûnan navbera Qesedê û DAIŞ'iyan de rawestiyan û amadebûan piştevaniya xwe ji daxuyaniya ENKS'ê re ya derbarê bûyera Hesekê nîşan da. Amerîka siyaset û stratejiyeta xwe li Sûriyê eşkere kir û bi pênc xalan ew siyaset destnîşan kirin. Wezareta Derve ya Amerîka derbarê rewşa Sûriyê û dîtina çareseriyekê ji vê krîzê re daxuyaniyek belav kir. Tê de jimareyek armanc ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê belav kir. Richard Mills cigirê Balyozê Amerîka di Netewên Yekgirtî de di dema encamdana civîneke Encûmena Ewlehiya Navdewletî ya Taybet bi doseya Sûriyê di riya daxuyaniyekê de got, Li gel nêzîkbûna yazdemîn salvegera destpêkirina şoreşa Sûriyê, welatê wî, Amerîka, hewla dîtina çareseriyeke aştiyane ji bo bidawîanîna krîza Sûriyê bi riya pênc armancan dike. Berpirsyarê Amerîkî di daxuyaniya xwe de derbarî dawîn pêşhateyên Sûriyê ew her pênc armancên Amerîka derbarî Sûriyê eşkere kir ew jî ev in. Yekem armanc, berdewamiya helmeta Wîlayetên Yekgirtiyên Amerîka û Hevpeymaniya Navdewletî di rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'a terorîst û rêgirîkirin li dubare vegera rêxistina DAIŞ'ê. Duwem armanc, berdewamiya cîbicîkirina agirbesta rawestandina şer li tevaya navçeyên Sûriyê ye, ew jî bi mebesta kêmkirina tundûtûjiyê û encamdana binpêkirinan li Sûriyê bi giştî. Armanca siyem, karkirin derbarî piştevanîkirina gihandina alîkariyên mirovî bi berdewamî û bêyî dirustkirina astengiyan bo tevaya navçeyên Sûriyê. Çarem armanc, berdewamiya Amerîka ji xistina fişaran ji bo vekirina lêpirsîn û vekolînan derbarî pêkînerên binpêkirinên nemirovî li Sûriyê, bi taybetî binpêkirinên çekên kîmawî, tawanên dijî mirovahiyê, tawanên cengî û rêzgirtina mafê mirovan û dadgehkirin û sizadana wan pêkîneran. Armanca pêncan û ya dawiyê jî ew e, karkirin li ser piştevaniya proseya siyasî bi serkêşiya gelê Sûriyê û li gorî biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 22 54. Li ser vê mijarê me mêvendariya Mamoste Mehmûd Birro Serokê Xwecihî ya ENKS'ê li Nerwêj kiriye. Mamoste Mehmûd dem baş beriya hemû tiştekî. Ev pênc xalên ku Amerîka destnîşan kirine ji stratejiyeta xwe re ku ava bêhtir ji salekê bû behsa stratejiyeta Amerîkî li Sûriyê dihate kirin û Amerîka siyastayê ne zelal e. Bi vê van pênc xalan Amerîka siyaset û stratejiyeta xwe zelal kir. Belê silav û rêz ji bo te û temaşevan û guhdara. Bi nisbetî siyaseta Amerîka ne bi va pênc xala û ne bi sê xalê beriya niha û ne bi deh xalê siberojê. Siyaseta Amerîka di hundirwê Sûriya de gelek zelal e. Armanca serekî a Amerîka bercewenda wê stratîcî ye. Armanca duwa ji Amerîka re ew a çawa vê berjewendê biparêzê, lewma pêwîstiya wê bi ekterên serekî heye, ew jî miletê Sûrî bi giştî ye. Wiha di qonaxa duwem û siyem de şervan jêr lazim in, çekdar jêr lazim in, desthilatdariyek siyasî ku karibê wê berjewendê biparêzê. Lê dema em var her pênc xala li ber çavê xwe dibînin, em dibînin di warê prensîpê siyasî de pênc xalê bi rastî zêrîn in. Yanî geşbîniyê çê dikin, geşbîniyê çê dikin ku di pêşerojê de wirde wirde êdî ew plana pêngav beramberî pêngavê yan jî xitwa miqabil xitwa hin bi hin bandora wê jî li vê siyasetê hebe ji ber ku rola Amerîka li hemû deverî heye di Netewên Yekgirte û di siyaseta Sûrî de û li der û dorê wê timamî hetanî digihê Okranya. Ji bo wê jî ev her pênc xal wextê bikevine kar de û cidî werine bi kar anîn, qizinca miletê Sûrî bi giştî tê de heye û bi taybetî miletê Kurd jî. Belê. Belê mamosta, ji ber çi Amerîka di dema niha de ev çend xal derbarê siyaseta xwe li Sûriyê eşkere kirin? Bi nisbetî siyaseta xwe ya Sûriyê hişkere kir, siyaseta cîhanî timamî diyar e yanî siyaseta xelkê bernamickirî ye, xiştên demkî jêr hene, cedwelzemenî ji war heye. Ana Amerîka ev her pênc xal danîne di. Plana wê duwem de jî heye ku piştî serdema pênc heyve şeş heyve tiştekî gelek girîng cardî di derbarî kêşeya Sûrî bi giştî de bidê. Li ba wana bername heye, program heye li ser dimeşin ji elêf heta dawiyê. Ama îro taybetî di vê serdemê de ew gengeşeyên ku îro li li Okranyayê dibin, Ew gengeşeyê ku li Sûriyê dibin di nav her du zilhêzê dinyayê de, didine diyarkirin ku êdî gerek pirsgirêkê stratejîk di nava her du zilhêza de nemênin wirde wirde berew çareseriyek giştî siyasî biçin wata biryara 22 54. Vêna didine diyarkirin tekez dikin tenha pêngaveke tekezkirinê ye. Baş e mamoste Mehmûd me bên li vê dirê ev siyaseta Amerîka xalûnê ku eşkere kirin derbarê stratejiyeta xwe wek Kurd dua pênc xalan de çi şumûlî Kurda dike? Tiştek tê de heye derbarê Kurdan bijin aswên binde beşartî. Mamosta Zinar bi nisbetî her pênc xalê wê Ji em bêjin ji DAIŞ'ê bigire, ji agirbestê bigire, ji agiriyê arîkariyê mirovanî bigire yan jî kê ji dûvçûna cînayetkariya û kuştinê û talaniyê bigire hetanî veguhêstina desthilatdariyê ji bo miletê Sûrî hemû jî çarçêweyek giştî ye. Hemû çarçêweyek giştî ye ji bo Sûrî temamî ji ber ku ew îro danûstandinê bi kêşeya Sûrî bi giştî re dikin. Lewma jî tiştekî teybetmendiya wê ji bo Kurda nehatiye, navê Kurda tê de nehatiye. Lê ême em Kurd pêwist e em bizanin ku siyaseta Amerîka beriya niha jî di sê xalê zêrîn berî serdemekê dîse şiyandin ama 2016 a nîşan bidin Agirbestek di nava Sûriyê de hate ragihandin bi erêniya Tirkiya û Rûsyayê, lê di eynî weqt de jî ew agirbest roja ku dest pê kir saet û nîvek derbas bû, ew agirbest hate binpêkirin. Wata ne her tiştekî îro tê gotin ji va zilhêza tê kirin. Me dî çawa cêşê Sûrî newala bere de bombebaran kir û me dî çawa hêzê opozisyonê jî kê Miherdê û bakurê Hemayê û Heleb û hin beşên Şamê jî kê bombebaran kirin. Ev hemû siyaset e, ev hemû gêma siyasî ye. Dema ku bigihine behweriya sedsed ji bo çareserkirina kêşeya Sûrî bi giştî di nav de jî a Kurdî, ewana gelkî wê hesan bê. Berî her tiştî lazim e hizir li hin xalna bikin ku bi rastî girîng in di ser asta Sûrî bi giştî mentiqa Kurdî ku hêzên biyanî, hêzên xerîb tê de nemênin tenha netewê yekgirtî pêngava xwe ya serekî pêgeya xwe di wir de bi quwet bike. Ji dema ku agirbestê bakin, da ne tevgereke weke Ehrar Şam agir pêxê yan jî tevgereke dî li rexê dî agir pêxê. Yan jî Hizbullah yan jî Supayê Îranê. Ji bo wê jî pêwist in tiştin giringî hene, nirxinin wek dibê prensîplî hene ku bikê berî va biryara bidê. Pêşiya va biryarê ku niha dayîn va xalê ku dayîn pêşiya wa dagirtî, astengî û kelem in. Pêwist e Amerîka û Netewê Yekgirtî bi rola xwe ya giring a rast a ku li ser amze kirine a ku nivîskî di nava saziyên Netewên Yekgirtî de heye, pêwist e ku wêne pêngav bi pêngav bimeşênin. Ne tenha wek çawa ser êşek li erdê heye pa hebê parasêt bidine me hinekî serê me êşa wê kêm bikin. Baweriya min de bi vî rengî ye. Mamosta Mehmûd, Amerîka bi diyarkirina xalên taybet bi siyaseta xwe li Sûriyê namê ji çi aliyê re dişînin? Bi nisbetî Amerîka wextê ku xalê siyaseta xwe didê diyarkirin, nameyê wê him ji bo hundirê Sûrî ne him ji bo herêma Kurdî jî sîgnalê wê zelal in yanî. Dema ku îro roj em bêjin nûnerekî Netewên Yekgirtî Geir Pederson li herêma me Kurda tiştekî didê diyarkirin ku îdî rola Mesedê Qesedê Di çarçêweya guftûgoyên Cinêfê de cihê wa wê tune bê. Ev jî sîgnalek didê. Amerîka timî jî palpiştê biryara Netewên Yekgirtî ye ji ber ku zilhêz û leystikvana serekî di Netewê Yekgirtî de ji bo dengdanê, ji bo bikaranîna vîto cardî dimênê Amerîka. Sîgnalekê dê dê wana ku hemû hêzê li ser erdê hene dibê ku îdî proseyê aştiyê biryara 22 54 Divê ew werê bêjin cihbicihkirin, bedîl ji wê re tune. Êdî wextê şer divê derbas bibe. Êdî ew hêzê şervanî ku li dayir mehdarê Sûriyeyê hene em bêjin, divê her yekî cihê xwe bizanê, nêzîk belkî ferman nedî derkevin, dijî gelek hêzê leşkerî li erdê ku bê cihê we li vir nema yan jî erkê we temam bû, muhima we li vir xilas. Ew va sîgnala bi giştî didê. Baş e mamoste Mehmûd, li vê derê Amerîka bi vê siyasetê ango ev siyaseta Amerîkaya nû dikeve xizmeta kîja alî de? Rijêma Esed, gelê Sûriyê bi giştî, welatên ku hejmûna wan li Sûriyê heye, Rûsya, Êran, Tirkiye yanî ev siyaset û stratejîta Amerîkî bêhtir xizmeta kîja alî dike? Ez dibînim xizmetek hevbeş heye him ya miletê Sûrî jî û him jî ya desthilatdariya Şamê. Yanî Emrîka wirde wirde didê diyarkirin ku êdî sedsed nema kar û barekî kûr û dûr dike ji bo em bêjin rûxandina wê rejîmê yan jî hilanîna wê. Çi dike berew proseyekî diçe dibê em ê hin guhertina yan jî nûjeniyê bikin, em ê veguhêzin vê desthilatdariyê nav destê miletê Sûrî, wata navtêdanekê tênê erdê ji bo ku miletê Sûrî, opozîsyon û û cê û em bêjin dewleta Sûrî ku îro bi fermî heye, êdî guftûgoyê xwe cidî bikin, êdî em bêjin danûstandinê xwe bi lezgîntir bikin. Û bahwermendiyekê di wir de bênê holê bê keko em ne we ji binî dirakin û em ne vî miletî ji binî dirakin lê tiştin hene waciha formê siyasî ya dewleta Sûriyê em biguherin wê hinekî rêkeftin li ser hesanîtir bê û ev xwîna ku diherikê wê bi kêmanî rawestê. Bahweriya min de Emrîka îro li vî weterî dixê ku her du aliya razî ke. Û li vî alî jî piştgirî wê jê re ê ji Rûsya, ji ber ku Rûsya hevpeymana serekî a dewleta Sûriyê ye, Rûsya jî di vir de wê bercewenda wê stratejî û a Amerîka bigihê qonaxekê di yek cokê ve derbas bê. Ez dibêjim li ber vê diçin. Belê mamosta, siyaseta Amerîka wê çi bandorê lê ser çareserkirina krîza Sûrî wê çi wê çi bandorê ser bike? Eger em bêjin Amerîka wek zilhêzeke dinyayê ku bi rola xwe yî serekî rabe wek ku dibêje ji bo demokrasiyê, ji bo aştiyê, ji bo mafê mirova, ji bo mafê mileta wan a, Eger bi wê rolê em bêjin di praktîkê de di emel de rojane rabê bandoreke gelek baş wê bike. Lê di nava wa her çar pênc xalê ku me anîne ziman timî jî di nava xetê wa de bercewenda wê li pêş e. Dema ku bercewenda wê hate pêş ew xal hinekî piştguh dibin, dereng dimênin lê Emrîka jî divê bizanê Eyn weke çawa Şart Beltri yê yê em bêjin Înstîtuwa Xwendinên Stratejîk yê Emrîkî got, Laşeke nezîfa xwînê tê re çêdibe nêzîkî mirinê dibe û ev jî wê rabe bê projeyek ji vir ve hat yek ji derê dî ve hat pêwist e çareseriyê lezgînî bênê holê da em karibin bêjin wê rola wê çalak bê, kara bê. Lê bi vê gengeşa îro, bi va planê qevzek li pêş do li paş go dikê di çareseriya kêşê Sûrî bi giştî de û ê me jî di nav de, em dibînin ku rola wê heta serê 50% dikarê îcabî bimeşê lê 50% jî nêgatîf him ji bo bercewenda wê û him ji bo parastina wê ji hin hêzên leşkerî yan jî piştevaniya wê ji ware ku bi rastî armanca we aştî û demokrasî li herêmê tune. Belê gelek spas bo mamosta Mehmûd Birro serokê xwecihiya Nerwiciya Enekesê got me re bûyî. Li bajarê Minbicê krîza şekir derketiye û li gorî kurte vîdeoyekê li ser torên civakî hatiye belavkirin tê de diyar dibe ku krîza şekir li Minbicê derketiye û xelkê deverê bi zehmetî wê madeyê bi dest dixe. Baregehên Qesedê li gundewarê Eyn Îsa ji aliyê komên çekdar ve hatine armanckirin. Jêderekê xwecihî ragihand ku duh şemiyê grûpên çekdar yên bi ser hikûmeta Sûriya demkî ve baregehên Qesedê li gundê Fatsa li rojhilatê gundewarê Eyn Îsa û rêya Êmfora navdewletî bi topxaneya giran armanc kirin bê ku ziyanên wê êrişê ta niha werine zanîn. Îro heft sal li ser şehîdbûna Pêşmergeyê Leşkerê Roj Seîd Ehmed Eynê kurê Dêrka Rojavayê Kurdistanê derbas dibin ku di şerê dijî rêxistina DAIŞa terorist de li Herêma Kurdistanê şehîd bû. Pêşmergeyê Leşkerê Roj Seîd Ehmed Eynê beriya heft salan di rojeke weke îro de di şerê rûbirûbûna rêxistina DAIŞ'a terorîst de li devera Şendoxa şehîd bû. Şehîdê Pêşmerge Seîd Eynê ji dayik wê sala 1991 ye ji Dêrka Rojavayê Kurdistanê ye di fewca sêyan de. Di nava rêzên hêzên pêşmergeyên Leşkerê Roj de cihê xwe digirt lê zêdên xwe bi xakê hate spartin. Bi boneya heftemîn salroja şehîdbûna Pêşmerge Seîd Ehmed Seîd Eynê, şandeke hevbeşa Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyê û Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê seredana gora şehîd kirin. Di merasîma vejandina salroja şehîdbûnê de jimareyek mezin ji welatparêz û kurdperwer û endam û alîgirên Partiya Demokrata Kurdistana Sûriyê jî amade bûn. Hewe şehîdê hewe re şehîd şehîdê hewe ye û ser serê min ser çavê min hat. Gelek nexweşî di mentiqa me de çê bûne, di meselê îctîmaî de, felahî de, hatina xemra de. Ka ferqî ketiye neqeba partîkê de. Ferqî ketiye neqeba eşîrekê û eşîrekê de. Malbateke ku îro serê xwe bilind dikin wana gelkî xwe dibînin. Weke yekî feqîr zulm li wî hatiye kirin. Gereke ew jî xwe bibînê di mustewa miletê xwe de. Wetenî Kurdî ya bajarê Dêrikê hîn tev de bi xêr hatin, ser çava hatin. Ekîd îro em li herema şehîdekî ne. Şehîd Seîd Ehmedê Seîdê Eynê. Ev şehîdê he em tev de jî dizanin welat ava nabin û milet azad nabin ne bi xebatê bin. Hemî rengê xebatê. Ev xebata ku miletê me şopandî bi sedê sala û doza mafê xwe û qediya xwe dike û xebat û tedhiyata dike em jî vê xebatê dişopînin. Seîdê Ehmedê Eynê Yek ji wa şehîdê ku xwîna xwe dayî di ber xaka vî welatî azadbîna vî miletê hebe. Û hemî hevalê wî ê ku xwîna xwe dayîn di hemberî dijminekî herî xirab, tundre ser mistewa cîhanê tev de miletê Kurd, şuhedaê Kurd û Kurdistanê karîn Wî dijminî, wî xirabî karîn bişkînin û xetera wê li ser mirovatiya dinyayê tev de jî rakin. Ev şehîdê he, şehîdê Seîdê Ehmedê Eynê xwîna xwe da ji bo xatirê azadkirina miletê xwe. Ji bo îro em miletê Kurd jiyanê dikin. Ew jiyana me bi tekîd netîca fedakariya va şuheda ye. Xwe têxin qurban ji bo azadiya miletê xwe. Doh merasîmên şîna Xanim Hala Îbrahîm Paşa di roja xwe ya doyê de li nivîsgeha Rêxistinê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li Hewlêrê bi rê ve çû. Merasîm ji çarê êvarî dest pê kir ta nehê bi şev berdewam kirin. Di duyemîn roj de di malbata Îbrahîm Başa spasiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya kir û dezgeha ARK'ê. We are so grateful for the Democratic Party of Kurdistan with all its branches. Bi navê tevaya êlên milyan û malbata Îbrahîm Paşa spasiya Kenala ARK'ê û Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya dikim, her wiha spasiya tevaya kesên ku beşdarî di behîdariyê de kirin, çi di riya amadebûnê ve be yan jî di riya peywendîkirinê. Di rastî de xemgîniya me gelek mezin e, ji ber ku rewşa miletê me li bakurê rojhelatê Sûrî gelek xirab e. Em bi hêvî ne ku ev rewş di zûtirîn dem de were çareserkirin. Any means necessary. Doktor Ridwan Badînî taybet ji Arkê re behsa dîroka malbata Îbrahîm Paşa kir û got ji sedsaleya şazdehan ve malbata Îbrahîm Paşa heye û rola wan yan civakî de berçav e. Em îro hatin vê de eza. Bi rehmet bi Hala Xanim ki ji aîla Îbrahîm Paşa Milî ye. Wek em zanin ev aîla gelek wek bêje bi bi tiştê pêşkêş kirî bo miletê Kurd. Tarîxa wan di sala 1557 bû, 75 bû, yanî qirnê şazda de ev aîle hebû. Wek em bêjin hey'ak îctîmaî ku bi nirx û bi teqalîdê kurdî ew herêma ku bin destê wan de bû birêve dibir. Ja îro em bi hajetên bi hajetên bi zindîkirina van teqalîdan, van em bêjin urf û adetê ku hene, van bi neretiyê ku na miletê kurd de hebûn. Şûna wan tiştekî nû ma'al esef heta niha çênebûye. Ehzabê me çêbûne, em bêjin danûstandina me bi awayekî dîtir bi rê ve diçe. Lê ev tarîxa me ye. Ev aîla ku ji qirnê şazda de hebûn li ser erdê wek keyanekî bi em bêjin feodal bi, iqtaî bû berê lakin ew bû ey ku hudûra miletê me di nav wê de hebû, hudûra kultûra me û zimanê me di nav de hebû. Heta berî ku dewleta Osmanî bikeve dîsê Heta Helebê û Reqqa wan de re giştik di bin destê aîla Brahîm Paşa Millî de bû. Îca eva hanê bi rastî yanî wek bêjê meznahiyek e. Meznahiyek e li cem kîjan miletî ba wê ne tenê îhtîfaê pê bikin wê îhya bikin zikra wê, hebûna wê, qiyadata wê, kesayetiyê wê yê ku wek bêjê bi awakî pir bilind ev îmare bi rê ve dibirin. Tiştê dîtir jî ez dixwazim amaje pê bikim, gelek hene ji em bêjin mêjûnasê Kurda heta dawî nizanîbûn tarîxa îmara millî. Heta ek Sykes Picot nav di navê pir marûf in pirsîbû yekî ji aîla Îbrahîm Paşa Millî gotibû heger wek tiştê ku we ji Kuwêt re kir ji bona ku rizgar bibe bibe dewlet We ji mer kiriba êwe we eksî berjewendiyê me kir. We ji mer kiriba em ê ji ana dewlet bana. We ji welatekî wek Kuwêt wek ev dibêjin Îmaratê biçûçik in çêkirin. Lakin we miletekî wek ê me û qasim milyon in we piştgiriya me nekir. Îja ev hestê netewî li cem wan ron bû, eşkere bû, hebû, xurt bû. Ji ber wilo jî gelek mêjûnas in ê xwedî marîfet û zanyarî û şarazeyek baş digotin navî kiribûn Emîr Umera Kurdistan, Mîrê Mîranê Kurdistan. Ji ev bi kurtî me re bêje ev rola wan gelek hebû di tarîxa hedîs a miletê Kurd de. Bi boneya koçberkirina dayika rojnamevan û endamê Ofîsa Cêbicêkar ya Yekîtiya Rojnamevanên Kurdistan Sûriye Berzan Husên doh Şemiyê rêkefte 29 ê Çile Yekîtiya Çilê Yekîtiya Nivîskarên Kurdistan Sûriye brûskeke behîdariya resteyê malbata rojnamevan Berzan Husên kir. Di brûska behîdariyê de Yekîtiyê serokxweşî malbatê kir û xwe bi hevbeşê xema wan zanî û daxwaz ji Xwedayê mezin û dilovan kir ku canê xwe de jê razî be behişta berîn şad bike û sebr û aramiyê jî bi hemû aliyekî bibexşê. Ji bo lawazkirina hebûna Îranî di Sûriyê de, Îsraîl gorkirina êrîşên xwe di nava xaka Sûriyê de ragihand. Rojnameya Haaretz ya Îsraîlê li ser zarê Naftali Bennett, Serokê Wezîrê Îsraîlê got ku welatê wî wê êrîşên xwe yên asmanî li ser baregehên Îranî yên di nava di nava xaka Sûriyê de gurtir bike, ew jî bi armanca lawazkirina hebûna Îranî di Sûriyê de. Zana û bîrmendê Sûriyê Cewdet Seîd Tisê ku piştevaniya şoreşa Sûriyê li dijî rejêma Esed dikir li welatê Tirkiye koça xwe ya dawî kir. Derengiya şeva borî bîrmend û zanayê Sûrî Cewdet Seîd di temenê 91 salî de li welatê Tirkiye koça xwe ya dawî kir. Cewdet Seîd çendîn Pirtûk derbarê dûrbûn ji tundrewiyê û nêzîkbûn ji miyanroyê ango îtîdal nivîsîne û yek ji zanayên herî diyarên Sûriyê tê naskirin. Di destpêka şoreşa Sûriyê de piştevaniya şoreşê kir û di rûyê rejêma Esed de rawestiya. Îro li bazarên Rojavayê Kurdistanê yek dolarê Amerîkî li hember lêreya Sûrî bi 3595 lêreyî hate firotin û bi 3570 lêreyan hate kirîn û nerxê zêrê eyar 21 bi 183 200 lêreyan li bazarên Rojavayê Kurdistanê hate firotin. Bi vê wayê em gihiştine dawiya bultenê. Berî bi dawî hatinê dubare ser nûçe. Rojnameyekî Emrîkî dibêje ku armancê êrîşa ser zîndana Sînaa derxistina serkirdeyên DAIŞ'ê bû. Rûsya moşekên nû li balafirxaneya navdewletî ya Qamişlo bi cih kirin. Çepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê daxuyaniyek derbarê binçavkirina Ebdurehîm Temê belav kir. Îro heft sal li ser şehîdbûna Pêşmerge Seîd Eynê ve derbas dibin. Her şad bin. Bimêne di xêr û xweşiyê de.